Baş qutabiyên xweştivî, em û hîn geştneyek bo tomarkirina waneka dî li ser babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana evro de em dê behsî bendê çarê keyn ew jî deng. Di vê waneyê de em dê behsî pişka çarê êk keyn ew jî pêlên dengî. Qutabiyên xweştivî, em dihên bijîn deng çi ye û dîsa sîfetên dengî çi ne. Em yekem car bihên bijîn ka deng ji çi pêk têtin û deng çi ye. Qutabiyên xweştivî heke em bihên bijîn deng, deng, ev deng e, pêleka, pêleka mîkanîkî, mîkanîkî ya dirêjkî ye. Ev pêla mîkanîkî ya dirêjkî ji çi pêk têtin qutabiyên xweştivî? Pêk têtin ji zincîreka şelalbûn û dîsa ragivaştina. Vêrê ragivaştin û dîsa şelalbûn. Dîsa deng me sê curên pêlên dengî hene. Ew her sê curên herê jî me tên pêlên pêlên bin bihîstinê. Pêlên bin bihîstinê ew in evê lerzîna wan a kêmtir ji 20 hertz a. Qutabiyên xweştivî mirovî guhê mirovê asayî gul evan pêla nabîtin lê me giyanewerek heye dişêt evan pêla gulê bibît ew jî em bêjîn nimûne jî li ser vê wekî fîl dişêt pêlên bin bihîstinê gulê bibîtin. Dihîne Curê duê em behs bikeyn pêlên pêlên bihîstinê. Qutabiyên xuştî ev e jî lerzîna wan a kevîte di navbera 20 kêmtir e bêjîn ji lerzînê û kêmtir e ji 20 hezarê. Ev e jî pêlên bihîstinê qutabiyên xweşdivî guhê mirovê asayî dişêtin evan lerzîna gulê bibîtin. Ew jî em çiyên bêjîn divêrê mirov. Dîsa em bihîn me pêleka diya hey em bêjîn pêlên ser bihîstinê. Serbihîstinê ev e jî qutabiyên xweştivî ew in ev ê lerzîna wan a mezintir bît 20,000 hertz a. Qutabiyên xweştivî dîsan mirovê asayî neşêt evan pêlên henê gulê bîtin. Lê me hindek giyanewer hene dişên evan pêla jî werbigirin yan jî gulê bin ew jî me ya hey em bêjîn dolfîn. Û dîsa çek çekî de. Otobiyan xweştirî ev e bi nisbetî dengî. Heger em bihên pênasekê bideyne deng ka dê pênasayê çawa bêjîn? Dê bêjîn pêleka mîkanîkî ya dirêjkî ye. Pêk têtin ji zincîreka ragivaştin û şelalbûna. Dîsa di navendeka diyarkirî de dihête veguhastin û dîsa dê gehîte guhê mirovî û dê mirov hest pê diketin. Dîsa qutabiyên xweştivî. Di pêla dengî de me ragivaştin û dîsa şelalbûn peyda dibin. Em bihîn behsî pênasa ragivaştinê bikeyn ka ragivaştin çi ye. Pênasa ragivaştinê dibêjîn ew devere ye ku di pêla dirêjkî de pestan tê de digihîte mezintirîn biha. Eger pestan mezintirîn biha bû dibîte ragivaştin. Dîsa em bihîne pênasa şelalbûn jî qutabiyên xweştivî ew jî her nefsî pênasa ragivaştin e tenê cudahî di navbera wan de. Di pest ragivaştinê de pestan mezintirîn biha ye. Lê şelalbûn nizimtirîn bihaya pestana ye. Em bi hîn pênasa pestanê jî bêj ya şelalbûn bêjîn ka dê ça bîtin. Şelalbûn ew devere ye di pêla dengî de ku tê de pestan tê de nizimtirîn biha ye. Ev e bi nisbetî pênasa şelalbûnê. Qutabîyan xweştivî em bihên pisyara çarê têdaçûna bendî de li ser evê bijîn hêlkarî behs bikeyn. Pisyara me ya çarê dibêjî ciyawazî çi ye ku di navbera pêlên dengê bin bihîstinê û dîsa bihîstinê û ser bihîstinê de. Qutabîyan xweştivî heke em bihên pêlên bin bihîstinê di vêrê de bêjîn pêlên bin bihîstinê ew pêl e ku lerzîna wan a dibêjîn kêmtir e ji 20 hertz a. Mirovê asayî qutabiyên xweşdivî neşêt evan dengê henê gulê bîtin. Lê fîl dişêt evan pêlên henê gulê bît. Dihîne cûrê duyê me hey pêlên bihîstinê. Qutabiyên xweşdivî pêlên bihîstinê dibêjin ew pêlên ku lerzîna wan dikevîte navbeyna 20 heta 20 hezarê de mirovê asayî dişêt evan dengên henê gulê bîtin. Dihîne pêlên ser bihîstinê. Dîsa qutabiyên xweştivî ew in, ew pêlên ku lerzîna wan a mezintir e ji 20,000 hertza û dîsa guhê mirovê asayî neşît evan denga gulê bît. Lê me hindek giyanewer hene tişên evan dengên henê gulê bin, ew jî dolfîn û çekçekî de. Ev jî qutabiyên xweştivî bi nisbetî pisyara me ya çarê bû. Qutabiyên xweştivî her li ser evî hêlkarî me hindek pisyarên wîzarî jî hene ez êk ji wan a bêjim yên dijî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin hîn jî çên vîdyoya xwe rawestînin û biçên ser evî hêlkarî ewan pisyara jî bersiv bidin. Em bihên pisyarek li sala 2017 bi evî şêwazî bû. Lerzînên pêlên ser bihîstinê Ev e lerzînên pêlên ser bihîstinê kîş wan hilbijartina dêwa dirist bît. Heke em berê xwe bideyne evî hêlkarî dê bînîn lerzînên pêlên ser bihîstinê. Zêdetir e ji 20,000 hertza. Anku bersiva ev ê pisyara 2017 dê ey bîtin. Otobiyên xweştivî hîn jî çiyên pisyarên dîv da bersiv biden. Ev ên ku dî biha li ser şaşê hêne diyar kirin. Otobiyên xweştivî heker em bihên behsî peywendiyekê bikeyn navbeyna lezatiyê û dîsa demelerzê û lerzînê de bo pêlên dengî dê ya çawa bîtin. Otobiyên xweştivî ev têbîniya me dê vî şiklî bît. Têbînî lerzîna pêlên ser bihîstinê mezintir e ji lerzîna pêlên bihîstinê. Û pê lerzîna pêlên bihîstinê jî masireş lerzîna pêlên bin bihîstinê. Tevîn xweştivî em vê jî pêtir aşkira bikin. Pêlên ser bihîstinê. Heger em berê xwe bideyne evan her sê lerzîna qutabiyên xweştivî dibîn lerzîna pêlên ser bihîstinê mastireş lerzîna pêlên bihîstinê û lerzîna pêlên bihîstinê jî mastireş lerzîna pêlên bin bihîstinê. Belê dirêjiya pêlê ya pêlên ser bihîstinê ser bihîstinê kêmtireş Dirêjiya pêla dengî ya bihîstinê û dîsa dirêjiya pêla bihîstinê jî kêmtir e ji dirêjiya pêla bin bihîstinê. Qutabiyên xweştivî belê lezatiya pêlên ser bihîstinê. Ev e yeksan e digel lezetiya pêlên bihîstinê û dîsa yeksan e lezetiya pêlên bin bihîstinê. Heman navenda. Qutabiyên xweştivê heker heman navend bîtin. Lezetiya pêlên ser bihîstinê yeksan e bi lezetiya pêlên bihîstinê û dîsa yeksan e bi lezetiya pêlên bin bihîstinê. Em çên peywendiyê navbeyna van her sêya ji da bêjîn me digotî lezatî yeksan e lerzîn lêkdanî dirêjiya pêlê û dirêjiya pêlê jî yeksan e lezatî li ser lerzîn. Anku peywendiya di navbera dirêjiya pêlê û lerzînê de peywendiyeka berovajî ye. Qutabiyên xweş divê em ji bîr nekeyn lezatiya dengî vî ya dengî vî ya dengî yeksan e sifir di nav valahiyê de. Anku lezatiya dengî nav valahiyê de dê yeksan bît sifir. Anku deng neşê di nav valahiyê de derbas bît. Qutebiyên xweştivî her li ser evî herkarî dîsa çend Pisyarên wîzarî hene, ji wan em behsî pisyarekê bikin ku ev pisyare jî li sala 2016 hatibû. Ev pêlên dengî bêjîn pêlên dengê bin bihîstinê û ser bihîstinê û bin bihîstinê di êk navenda diyarkirî de. Kî ji evan ya xelet e? Dihên ya xelet jî bersiva wê dê ey bîtin. Qutabiyên xweştirî, heke em ji pisyareka wîzarî dest pê bikin ku ev pisyara hene jî li sala 2017 û 2019 hatibû. Bêjîn pisyara me êk ji van pêlan neşê di nav valahiyê de derbas bît. Qutabiyên xweştirî, bersiva wê dê bêjîn kîj bîtin pêlên Ser bihîstinê neşê di nav valahiyê de derbas bîtin. Qutabiyên xweştivî heger heman pisyar bi me îna, çi bêjî pêlên bihîstinê an pêlên bin bihîstinê an pêlên ser bihîstinê, ev hemî cûrên dengî ne û deng jî neşê di nav valahiyê de derbas bît. Em pisyareka dî bi vî şêwazî bêjîn, çawa deng peyda dibît? Bersiva evê pisyarê deng peyda dibî ji encamê hejandina yan jî lerzîna tenûrkên maddeyî. Qutabiyên xweştivî tu dişê evê biselmînî. Destê xwe bike ha vêra hefka xwe û baxive dibînî lerzîna tenûrkan nav hefka te de an hefka te ya lerzîna tenûrkan çêdiketin û dê deng peyda bîtin. Em bêhîn pisyarakarî ya êkê di nav pêdaçûna bendî de ew jî her ser vî babetî ye. Boçî pêlên dengî di hewayî de bi pêlên dirêjkî dihêne danan? Bersiva evê pisyarê jî qutabiyên xweştivî, çunkî tenûrkên hewayî bo pêşiyê û piştê lerzin bi arasteyekê terîb digel arasteya livîna pêlê. Çunkî lerzîna tenûrkan bi arasteyekê terîb e dibîte pêla dirêjkî. Qutabiyên xweştivî em bihên çend têbîniyeka li ser bêjîn dengî deyne diyarkirin. Ya êkê pêlên dengî pêlên mîkanîkiyên dirêjkî ne. Du sadetirîn pêlên ji tenekê lerzî derdikevin çemyayê sayn bi niwînîn ku tê de bêjîn pêlên dirêjkî dişên li ser çemyayê sayînê bi niwînîn ku çwêka Ragivaştinê beramberî gulumte ye. Dîsa çwêka şelalbûnê jî beramberî dibêjîn tunîrok ye. Otobiyên xweştivî dîsa çemyayê sayînê guhirînên pestana hewayî ji encamê belavbûna pêlê dengî niwînîtin. Anku em dişêyn dîsa ka çawa di bendê bêjîn sêyê de em dişayn gulumte û ragivaştina li ser pêlekê wêne bikeyn ya sayînê, em dişên vêrê ragivaştin û şelalbûna jî her ser wê pêlê careka dî wêne bikeyn. Belê çwêka ragivaştinê dê beramberî gulumtey bît û çwêka şelalbûnê jî dê beramberî tunêrokê bît. Qutabiyên xweştivî em bihên behsî sîfet yan jî saloxetên pêla dengî bikin. Qutabiyên xweştivî ji wan sîfetên ku pêla dengî hey êkî ji wan a me ya hey pila dengî. Pila dengî zêde dibît bi zêdebûna lerzîna dengî. Xala duyê em behs bikin sîfeta bilindahiya dengî. Xala sê cûrê dengî yan jî em dibêjinê awaz. Em bihîn pisyarekê bi evîşewazî bikin. Mebest ji pila dengî çi ye? Pila dengî li ser çi dirawestît yan jî em dibêjîn bend e. Em bihîne pênasa pila dengî Pîverê, radeya, tîjî yan boriya dengê bihîstiye li dîv lerzîna pila dengî yan jî li dîv lerzîna bêjîn pêla dengî. Dîsa pila dengî li ser çi bend e? Otobiyên xweştivî bende li ser lerzînê, nuqta duê bende li ser zorînê û nuqta sêyê jî bende li ser bilindahiya dengî. Evên qutabiyên xweştivî pisyareka dî bi evî şewazî bêjî, Ji ber çi pila dengê jinê yan ya zarokî bilindtir e ji pila dengê zalamê? Qutabiyên xweştivî ev pisyare jî dîsan du cara di nav esmûnên giştî de hatibû. Bersiva evê pisyarê em bêjîn çunkî lerzîna dengê jinê yan ya zarokî Bilindtir e ji lerzîna dengê zalamê. Qutabiyên xweştivî, em bihîne pisyara sê di nav pêdaçûna bendî de, ew pisyara me jî ev şêwazî ye. Cudahî di nav beyna lerzîn û pila dengî de çi ye ku ev pisyare jî li sala 2013 di nav ezmûnên giştî de hatibû. Bihîne pênasa lerzîn, qutabiyên xweştivî, jimara çerxaye yan lerzaya di yeka demî de. Heke em yasa lerzînê jî binivîsîn dê ev şêwazê henê bît. F a me yeksan e. Jimara lerzayan çerxa dabeşî delta T. Ev e yasa lerzînê. Em bihên behsî pila dengî bikin. Pila dengî pênaseyê pîverê radeya tîjî yan boriya dengê bihîstî ye li dîv lerzîna pêla dengî. Û teviyên xweştivî Gelek pisyar me li ser evê jî hene. Ev şerha nûke me gotî ser saloxetên pêladengî. Em dê pisyarekê bi haweş wan pisyarên wîzarî deyne diyarkirin. Yên dijî dê bi ha li ser şaşê hêlîn hîn jî çiyên evan pisyara bi heman rêk şirove bikin. Pisyara me ya sala 2014 evî şêwazî bû. Pila dengî bender serkî saloxet ji saxletên pêla dengî yan jî pêlên dengî. Bersiva wê jî qutabiyên xweşdivî bêhîn ka li ser çi bend e dibînîn lerzîn. Dîsa ev pisyara 2013 û 16 û dîsa pisyara 2018 jî dê bi hal xwe rê deyne diyarkirin hîn jî çên ev van her du pisyarên henê bersiv bidin. Qutabiyên xweşdivî em bihên pisyarekê bi evî şazî bikeyn. Boçî pêlên ser bihîstinê dihêne bikarînan bo destkeftina wênên tiştan di nav leşê mirovî de. Bersiva evê pisyarê qutabiyên xweşdivî me du xal hene. Xala yekê çunkî dirêjiya pêla wan lambda ya kurt e û lerzîna wan ya berz e, wêne dê dirûn û aşkira bin. Qutabiyên xweşdivî çunkî peywendiya di navbeyna F û lambda de peywendiyeka berovajî ye, lambda me yeksan e V ser F, lerzîna pêlên ser bihîstinê ya mezin e, dê dirêjiya pêla wan a ya kurt bît. Ev e xala yekê. Xala duê jî em behs bikin qutabiyên xweşdivî bi egerê sal û xeta vedana beşekî demê pêlên dengî digihine rûyên cudaker di navbera du madên ciyawazit çiriyê de. Qutabiyên xweştivî em bihîne pisyara heftê navpêdaçûna bendî de. Boçî wênên wan tişta ku pêlên ser bihîstinê di nav leşî de digirin, karêgertir in ji wan wêna ku pêlên bihîstinê digirin. Ev pisyarê ji qutabiyên xweştivî li sala 2012 di nav ezmûnên giştî de hatibû. Çunkî Dirêjiya pêla wan ya kurt e, lerzîna wan ya berz e, wêne didirûn û aşkira bin ev e bo pêlên ser bihîstinê. Dîsa qutabiyên xweşdivî ev pisyar me hindek pisyarên dî jî hene nav ezmûnên giştî de hatibûn ser evê babetî. Pisyara 2015 bi evê şêweyî bû. Kî ji evên xwarê ji kar înanên pêlên ser bihîstinê ye? Bersiva wê jî qutabiyên xweşdivî dê bîbît wênegirtina tiştan di nav leşê mirovî de. Pên pisyareka dî li sala 2016 hatibû bi evî şêwazî bû. Kî ji evan pêlên xwarê karê gertin bo wênegirtina tiştan di nav leşê mirovî de? Ev ji qutabiyên xweşdivî bersiva wê da. Ya dirist ey bît pêlên ser bihîstinê. Em bihîn pisyareka dijî bi evî şêwazî bêjîn qutabiyên xweşdivî lezatiya dengî li ser çi bende yan jî dirawestît. Bersiv bo vê pisyarê jî qutabiyên xweşdivî lezatiya dengî bende li ser navendê. Anku heke navenda me ya req bît Lezatî nav tenên rex de mezintir e ji lezatiyê nav tenên şil de û dîsa lezatî nav tenên şil de jî meztir e ji lezatî nav bêjîn gaza de. Ev e xala êkê ji wan a ku me digot lezatî li ser çi bend e. Û tevî yên xweştirî xala duê jî em behs bikeyn Lezatî dîsa bender ser pila germiya navendê. Evê jî heke em bihên yasayekê bo binivîsîn ew jî dê bi evî şêwazî bîtin. Viya me yeksan e 331.5 komkirinî point 61 T. Û tabiyên xweştivî ev T pila germiyê ye. Pila germiye bi pîverê silîsî. Anku çend pila germiyê di vê yasayê de zêde bît qutabiyên xweştivî dê lezatiya me jî zêde bîtin. Qutabiyên xweştivî em bihên çend têbîniyeka dîsa bêjîn. Demê. Pila germiya gazê bilind bît, ev e demê pila germiya gazekê bilind bît, livîna tenûrkên gazê zêde bît û dîsa lezatiya dengî di wê gazê de zêde bît. Anku çend em pila germiyê di gazê de zêde keyin lezatiya wê jî dê çilê dê zêde bît. Lê ev e nav tenên req û şilî de baş diyar nabît. Çunkî qutabiyên xweştêvî tenûrkên req û yên nav bêjîn madên req û şil de Dîsa gelek nêzîkî êk in. Ev e têbîniya êkê bû. Bihîne têbîniya duê. Hemî pêlên dengî heman lezatiya hey heman navenda. Anku heke navenda me nehête guherîn, pêlên bin bihîstinê û pêlên ser bihîstinê û pêlên bihîstinê dê heman lezatî hebîtin. Em bihîn têbîniya ku dî bêjîn qutabiyên xweşdivî çend lerzîna. Pila dengî bilind bibît û zew firyatiyên pêlê jî zêde dibin. Dirêjiya pêla wan kurt bîtin di heman navenda. Bihên têbîniya çarê bêjîn demê veguhastina pêlên dengî û ze dihête veguhastin bê ku tenûrkên navendê bihêne veguhastin. Qutabiyên xweştivî em behsî pisyara pêncê bikin nav pêdaçûna bendî de. Lezatiya dengî bender ser pila germiya navendê. Ron bike, ji ber çi ev bend bûne di gazê de berçavtir e wekî di şiley û reqî de. Qutabiyên xweştivî em behsî bersiva evê pisyarê bikin. Çunkî li vîn çunkî li vîna gerdên gazê zêdetir e. Anku wate pila germiya wan bilindtir e. Dê şên û zê bi sanahî veguhêzin. Lê ev karîgeriye wek pêtivî di şilî û tenê rex de dernakevin. Çunkî tenûrkên wan a nêzîkî yek in. Qutabiyên xweştivî em behsî pisyara sala 2017 bikeyin, ser pisyara heftê hatibû nav pêdaçûna bendî de bi evî şêwazî bû. Pisyara me di êk navenda diyarkirî de, lezatî kî ji van pêlan zêdetir e? Bersiva diriz bo evê pisyarê ji qutabiyên xweştivî dê dîbît heman lezatî ya hey. Anku bersiv ya diriz bo vê pisyarê hem ya heman lezatî ya hey. Em bihên pisyareka dî dîsa qutabiyên xweştivî li sala dîsa 2017 û 2019 hatibû Ser heman babet ew ê jî di wiha li xwarê deyne diyarkirin hîn jî çên vîdeo xwe birastînin û ew ê pisyarê jî bersiv bidin. Paşî qutabiyên xweştivî em bihîne pisyara nehêt nav pêdaçûna bendî de. Ji encamê peqîneka dîr, guhirînek an guhdêrek hest bi hejandina erdî kir paşî gulgurmîna peqînê bû. Çawa dê evê gîrobûnê ronkey? Qutabiyên xweştivî Çunkî erd tenê req e û lezatî jî di nav tenê req de an di erdî de pitir e. Bersiva vê pisyarê em dişên wisa bersiv bidin, bişîn çunkî lezatiya dengî di erdî de pitir e. Qutabiyên xweştivî me têbîniyek wiha çêkiribû me gotibû lezatiya dengî di reqî de mezintir e di şiley de û di şiley de jî meztir e di gazê de. Anku bo pisyara me ya nehê Erd tenê req e, lezatiya wê dê mezintir bît nav hewa ku hewa jî gaz e. Otobên xwiştivî em behsî pisyareka diya wîzarî bikeyn ku li sala 2017 û 2019 hatibû. Êk ji evan pêlan neşêt nav valahiyê de derbas bît. Otobiyên xwiştivî ew jî bersiva me dê pêlên ser bihîstinê bît. Otobiyên xwiştivî heger hat û ev pisyara bi me guhart şîna pêlên ser bihîstinê kire pêlên bihîstinê yan pêlên bin bihîstinê yan deng bersiv dê bi wana jî ya dirist bît. Çunkî deng bi cûrên wê ve neşêt nav valahiyê de derbas bît. Qutabiyên xwiştivî em behsî babetekê dî bikeyn wana ev rû de ew jî balavebûna pêlên dengî di ser rehinda de. Em bihên çend têbîniyeka li ser evî babetê jî bideyne diyarkirin. Eger pêl dîr kevin ji jêderî dê bîte pêleka şipîpan. Têbîniya duê, eger pêl nêzîkî jêderî bin dê berê pêla goyî bin. Pisyarekê jî ser van têbîniyan bikeyn kengî berê pêlên dengî dê şipîpan bin. Bersiv, Eger pêl ji jêderê dûr kevin yan jî dîr kevin. Em bihên têbîniya sêv deyne diyarkirin bereyên pêlan. Ew ku bazine çwêkên ragivaştinê ne. Dîsa em behsî pêlên goyî bikeyn bi hêlkariya rûnkirinê du rehinda de bi şêwey zincîreka bazinan niwînîn. Ku li dor mandorî jêderî ne. Em bihîne dîsa pênasa dirêjiya pêlê jî ew bijîn dîratiya di navbera du berên pêla êk li dîv êk e. Û tevî xweştirî em bihên pênasa tîşk jî li ser hêlkarî bideyne diyarkirin, ew hêlkarê ku dê biha hête li ser şaşê. Ew tîrên sîl li ser berê pêlan, arastê li vîna pêlan diyar diket. Anku heke em pirsyarekê bi evî şêwazî bikîn. Çi arasteyê li vîna pêlan diyar diket, bersiv bo vê pirsiyarê qutabiyên xweştivî dê bîte tîşk. Paşî meytên pêlên pan Ew jî ew berê pêlên gûyî gelek dîr in jê derî çêdibît bi çend rûtextan nêzîk terî bihêne danan. Qutabiyên xweştivîn em bihên behsî babetekî dî bikên ew jî têpeşîna dîwarê dengî. Qutabiyên xweştivîn demê lezetiya firokê mezintir bît lezetiya dengî di nav hewayî de. Dê têpeşîna dîwarê dengî peyda bît. Û firoke dê dîwarê dengî simîtin û zeyeka zor jê peyda dibîtin. Çê dibît bibîte egerê şikandina pencerên malan. Dîsa qutabiyên xweştivî gurmîneka mezin dê peyda bît, çê dibît dengê bigehîte erdî. Em bihên behs bikeyn kengî dê dîwarê dengî peyda bît û kengî dîwarê dengî peyda nabît. Qutabiyên xweş dibîn. Eger lezatiya firokê kêmtir bû ji lezatiya dengî, dîwarê dengî peyda nabîtin. Demê lezatiya firokê yeksan bît gel lezatiya dengî di nav hewayî de dê dîwarê dengî peyda bît. Belê kengî dê firoke dîwarê dengî simîtin yan jî derbas bît, Vî demî de divêtin lezatiya firokê mezintir bî ji lezatiya dengî. Qutabiyên xweştivî, em behsî du pisyarên ezmûnên giştî jî bikin ser evî babetî. Pisyara me ya êkê têpeşîna dîwarê dengî, rîddet, demê lezatiya firokê zêdetir bît ji lezatiya dengî tewayî de anku bersiva pisyara 2015 dê sî bîtin. Em bêyîn here pisyara li sala 2017 jî înan dibû evî şewazî bû. Têpeşîna dîwarê dengê rî de demê lezatiya firokê em bêjin ferax ji lezatiya dengî tewayî de qutabiyên xweştivî ew ji dê zêdetir bî. Em bihên behsî pisyareka dî bikeyn qutabiyên xweştivî ev pisyare di nav ezmûnên giştî de nehatiye. Dîwarê dengî peyda dibît demê lezatiya firokê yeksan bît gel lezatiya dengî an ku bersiva evê pisyarê dê ey bît. Qutabiyên xweştivî, di mahiya evan pisyara em jî geştîne di mahiya wana me ya evro. Heta em û hîn û we nekadî di hewê hîne di bin çavdêriya Xwedayê mezin ve.